Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhal în careka dî em û hîn geştine pêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe yê rojane Êvara Badînan. Bîneran, weko hîn zanin her rojekê bi şêweyekê em xizmeta heweyên hêja dikeyn. Her rojekê em bi babetekê li dev hewe dibîne mêvan bi wê yekê pitirîn xizmeta hewe bête kirin û pitirîn şarezayî lêk nêzîkbûna bînera û digel mêvanî çêbîtin. Bo ev rûke jî ku me bi fer dît em rabûyne bi mêvandariya biraderek û mêvanekê zor zor berêz ku gelek yê bi dilê min bi xwe bû ew jî mamostayê zor berêz nivêser Bedel Re bû ku em ev rûke dê mêvanê stûdyoyê ye û dê çend pisyarek hêne arastekirin bo mamostay sebaret karên wî, jiyana wî, Geryanên wî, nivêsera nivêserên vê gavê yên Kurdistanê, taybet yên bajêrên Dihokê, nivêserên derveyî welatî yên ku mamostayî dîtî û heta dîmayê. Wekî her car dê bîşme hewe, ew jimarên ser şaşa me diyar di xizmeta hewe de ne, bo wê yekê ku hîn peywendiyê bi me bikin û babetî pitir zengîn ken û pitir lêknêzîkbûneka hewe û mêvanî hebî. Lê dê her bêjim jî hêviya min ew e em ji babetî dernekevîn bo wê yekê Pitirîn pê zanîn pitirîn şarezayî bête wergirtin. Mamosta bi navê hemî karmendên Badînan Saad tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çawa. Sipas, gelek sipas bo bo vê pêşewaziya we ya germ bo min. Zor zor sipas. Her çawa bît mamosta li ber te ya kêm e. Sipas gelek memnûn. Zor sipas. Mamosta em behsê me gotî dê ser jiyana te bîtin. Em behsê dîmahîk karê te bikeyn li Dihokê. Te çi berhev kiriye, te çi hizir kiriye, tu dê çi keyî bo xelkê Dihokê? Belê. Dîmayiktirîn berhem yê min yê ku çendî ez tême Dihokê ez nazivirim dest vala. Dîmayiktirîn berhem ev sê pertûkêt min derketin êk ji Dezgeha Rewşenbîriya Kurdî li Bexda eve ye navê wê Eşşehd we Thelc, Hingvîn û Befir. 28 hozanvanên devera me ne ya Behdîna. Min ê wergêrayne zimanê erebî bo bara pitir bo ereba. Çimkî ez pertokê dixwe li vêrê naêne firotin, ez pertokê dixwe dibeme Nemsa û ji Nemsa dibeme welatên erebî, deme zankoya da pitir xelkê biyanî pertokê me û hozanvanê me pitir bixeynin. Pertoka duwê ev e Wetanun Cedîd. 25 hozanvanên dewleta Nemsa ne. Ev pertûke ya hatiye çapkirin li ser kîsê dewleta Nemsa û li vê rê jî min peyveka sopasiyê bi wa bi zimanê Elmanî ya nivîsî. Çimkî bi rastî hemî gava ew piştevanên min in. Bes pertûka gelek ku ev e şimêje pênc sal e li Wezareta Rewşenbîriyê li Iraqê van heyamaya derketî Bes ev kawdanê tnûke Iraq tê de û rêk hatîne girtin, ew pertûk negehişte min. Ew pertûk 400 400 lapera ye, qapê mezin û 66 hozanvanên devera me yê Behdînan in. Li vêrê ez şiyam hemiya bine pitirî di vê hatina min de pitirî 100 hozanvanê me yê Kurd Ez bo xandevanê ereb veguhêzim. Zor can e. Mamosta, em tenê be pisyareka biçîk. Belê. Eva Watan Cedîd te gotî li Nemsa bo te hatiye, em bêjîn çap kirin. Ne, li vêrê hatiye çap kirin, li wêrê li ser kîsê dewleta Nemsa, Ser dirabê kîsê, wî didin. belê, ser kîsê Belê. wa. Çend wextî da heta ew çêbûy û ser kîsê wa em bêjîn çend mesrefekê wisa lê çû? Çimku min muqareneka hey ez dê digel êka dî keme. Nemanê mirov pisyara parey naket ka çend Belê. pare lê çû, çend Belê. pare lê Merema min neçû. çi ye Seyda? Bes li wêrê merema te li wêrê çendî ez daxwaz kem ji dewleta Belê. Nemsa Aha. ez bêjme wa min ev projeyê hey min hinde pare divên dê bo wa nivîsim êkser gengeşê digel min nake nabêjne min divî parey çi lê key çi lê nekey çinkî baweriyeka hey. Zor can. Nemsa baweriyeka daye nivîserê xwe daye hawlatiyê xwe çawa mirov dê Wextê dibêjime wa min hinde divêt êkser nabijine min e û di ser hindê re dibêjine min em memnûn în, em qerdarê te ne, ne ey tu edebê me yê deyan yasîn bo wela bo rojhelatê û bo welatê xwe û bo kurdî keyfa we gelek gelek bi vî tiştî didêt. Belê. Merem û min çi bû mamosta ez bi Belê. te pitir rûn kem. Çar sal yan pênc sal tu pertûkekî çêkeyî ew wekî te ya berî nû ke gotî hêşta Ew ya nederkeftiye. Bexda ew. Belê e û tu li ba em bêjîn nav dewleta xwe de bî, nav Belê. Xelkê xwe de bî welatekî biyanî wekû Nemsa bû te husta bi sipasî ve û rêz li te bigirîtin û husta bêjte te em qerdarê te ne û dê bû te pitirê şolê dijî keyn. Belê. Eve çi radigehînît? Eve radigehînît ku li wêrê sengekî dene. Nivîserê xwe, sengekî dene hunermendê xwe, nimûneka gelek bo te ya biçîk diînim. Wextê hunermendekê wa yê navdar yan nivîserekê wa yê navdar berî emrê Xwedê biket, ew dê bêjinê em dê xaniyê te kirîn ji te. Dewlet dê bêjtê. Min hevalekê hey navî Reinhard Bêk Rûba li gundekî dijît. Çûne mala wî, temenê wî noke 68 sal e, gotê em dê xaniyê te xirê ji te kirîn û bes çênabî tu tiştekîş Tiştê xwe bifiroşî, ta pênivîsê xwe, pertokê xwe, mala te eve dê bîte muzexane. Li wêrê sehtkenê bo paşerojê ka çewa ev kese, ev kese samanên wî welatî ne. Nasnama, gelek cara min ê gotî, nasnama her miletekî, nasnama her welatekî nivîserê wan e, hunermendê wan e, zanayê wan e, xudan hêz û şiyanê wan e. Belê zor can e. Mirov piştevanê wisa kesekê bîtin wekî cenabê te. Em bêjîn hîç tiştê wî nehête firotin û paşerojê dê îstîfade lê hête kirin. Em her mîn ne li Nemsa. Belê. Em bêjîn vegeryanek em bêjîn bo pêş demekê deng û basek hebû ku tu li welatê Nemsa hatibûye xelatkirin. Em bêjîn ew xelatkirine çend ya giring bû bo te wekû nivîser û çend mîdya kurdî kiribû em bêjîn deng û bas û behs û bas ku bêjin çend ser hatibûne axiftin. Ez bo te bi rastî tavim. Belê. Û tu dişî gelek pisyara revenda me ya kurd bikey, nivîserê me yê kurd bikey ka çend bi zehmet e heta mirov şêt xwe li ser serê miletekî li welatekî ferz ket. Li wêrê eşyam gelek bo wa bizavê bikem, eşyam Nûke Nemsaya boya welatê min yê duwê. Mirov pêdiviyeyê dilsoj bît bo wî welatî, ew welatê hez daye te ku tu mirov î. Ew welatê hez daye te ku te zemana xwe ya li wêrê hey, te serbestiya xwe ya hey. Mirov pêdiviye wî welatî jî bo rojhelatê bide te niyasên. Ev e sê heyva deh 2013 li Pertûkxana Niştîmanî li dewleta Nemsa ahengeka ahengek bo min dana. Ney min bi xwe jî hizir ev e jê nekir. Baştirîn zarvekerê wa ji Vienna hat xwe zanêt min bi zimanê Elmanî xandin. Piştî hingî ev romane biyografiya li ser jiyana min hate çapkirin û li wêrê hate belavekirin. Navê pertokê Bedel Refo der Falke aus Kurdistan, Bedel Revo bazek ji Kurdistanê. Li vêrê li ser jiyana min diyar ket, li ser tê ser Kurdistanê, piştî Kurdistanê tê te devera me, tê te Duhok, piştî hingî tê te gundê Şêx Hesen û tê çend îcaxin û jiyana min dest pê diket û çawa heta ez gehiştîm Nemsa bi rojhelatê û Nemsa digel welatê di biyanî digirê dem û her wesa edebê kurdî bo Nemsawiya diyar dikem. Nayê tiştek min ê hey ez gelek gelek hecê dikem ku wextê ez digel miletekî tirîn me xarê, digel êkî tirîn me xarê pêlim qenaetê bo wî wî kesî çêkem ku ew kes heş welatê min biket û heş şaristaniya welatê min biket û kulturê welatê min biket. Li wêrê ser medya kurdî gelek êk ji wan Behdînan Sad piştî du sê rojeka ez dibêjim ser YouTube de ew îmzakirina pertokê û peyva min bi zimanê elmanî ewan îna xarê ez supasdarê wa me bes qenateka televizyonî min telefona wan kir gotî seyda me kes nîne bo te pinêrîn cemaet film film kir hindeka me bo ewî dî hinart çi dibêjinê dêfa û ew filmên biçîk piştî hingî her telefoneka dî ewa kir gotî seyda Heke zehmet nebît em li wêrê nebûn tu çî bi me rîportekî binivîsîn. Hevalekê Misriyê hazir bû raportayî me hinart piştî hingî telefonek hatî kir Seyda tu çî bû me bike kurdî min got hema mekteba xwe bigirin herine mal heke her hemî me bi hûn got şol kir. Ne bi rastî em derheqê nivîserêt me derheqê edîbêt me hunermendêt me ew ê ji derveyî welat gelek kêmasî nayê ji derheqê wan naderkevîn. Bes li vêrê bes min divê ez tiştekî te bêjim. Li vêrê eger nayê medya me ya kurdî, televizyonê me yê kurdî bi vî karî nerabûn, bi vî erkî nerabûn, ev e ne muşkîla min e û ne nexweşiya min e. Ev e nexweşiya we ye û muşkîla we ye. Ez dê her şûlê xwe dam û dê her bizavê kem û dê her şûlê xwe dê her yê berdewam bim tê de. Mamosta kengî em qedrê kesanên hosta dizanîn? Boçî dema êk bêjîn çi hozanvan e, çi nivîser e, çi mamostayekê gelekê biha giran e û heta dîmayê et wextekê jiyanê de belku em bi wî çavekê mezin nasekînî. Belê bextê wextê em bêjîn jiyana xwe ji dest det û çî te ve rehma Xwedê em dê bêjîn dê rabîn peykerekê bo çêkeyn. Dê rabîn sal rojên wî sax keyn. Dê gelek tiştê dî keyn navê wî. Boçî em piştî ew ê mirît em wisa qedrî deynî? Ev e çi ye di nav me de? Çi kultur e di nav me de? Na ez vî tiştî her digel te nînim. Belê. Çimkî bo 2010 ê li Duhok bo min festîvalek dana li Zankoya Duhokê, xelkê Duhokê bo min dana ku bo êkemîn car e bo kurdekî li vêrê tête danan. Ev e di jiyanê de miletî gelek gelek qedrê min kir û ez sopasdarê wan me bi rastî bo vî tiştî. Dirist e. Ev e te ya dîtî. Belê. Tenê vîstevalek. Belê. Bes e bû be der rewî. Tu dizanî nivîser, nivîser yê ji dil şol diket û yê dilsoj bît bo xelkê xwe, miletê xwe, bo gelê xwe, ew li hîviyê nîne ka hikmet an milet dê bo çi ket. Ya fere ew ya giring e ew navekî bi xwe çêket bo gelê xwe, miletê xwe çêket, paşeroj em pêdiviye paşerojê çi cara ji bîr nekeyn. Çimkî nivîser ne bes bo eviro dijît, nivîser bo paşerojê dijît. Rojek ji roja xwe di festîvala xwe de wa Di festîvala xwe de, di peyva xwe de, ewa fîstîvala min, min peyveka canes axiftim û ew jî ya îrtîcalî bû bi rastî. Min got, ez çûme muzexana Naplyon Bonaperte il Cizîra Elbe, Elba. Min çûme mekteba wî ve, min dît tîmsalekî peykerekê çêkiriye û Napolyonî pê di xwe danaye li ser kurel erdiyê ya asinî û tiştek dîwarî ve nivîsîbû, gotibû, Dinya xir min îna hişte hiştê ez ji kesê netirsiyam bes ez ji pênivîsê nivîserê dirist ditirsiyam. Vêca min di peyva xwe de got nivîserê dirist ew e ku sibahî navekê paqij li dîv xwe pêlît, tarîxeka paqij dîv xwe pêlît, hinde pertûkek bo paşerojê li dîv xwe pêlît. Çimkî sibahî tarîx rehmê bi kesê nabe. Bawer bike min got Biçîkêd me û nevî çirkêd me dê kevne me bi qurmkêd cigara û navêd me û pertokêd me dibêjin eva xwefiroş bûn bo bercewendiyêd xwe yê taybetî. Vêca mebesta min ew nîne ku cîhetek bo min biket çimkî bi rastî ez çi minet jî nîne ku bo min bikin bik neken çimkî ez ê xizmeta welatê xwe dikem û xelkê xwe dikem. Eve ye bes e besî min e eve. Zor can e. Peyvê te hemî dimoqin'en hemî jî cihê bawerî pêkirinê bi xwe ye. Gelek memnûn. Em dê mamostayekî wergirîn ku vê gavê digel me serhêlê. Elo. Belê. Elo mamosta demê te baş? Roj baş bû. Sağ û spas. Gele memnûn. Mamosta heger em pisyarê ji cenabê te bikeyn em bêjîn weko Bedel Revo tu bînî ev rûke mêvan e li def me. Tu dê çi bêjiye Bedel Revoy tu mamosta Bedel Revoy çawa dibînî weko nivêserek weko em bêjîn hozanvanek? Ez spasiya hewa dikim bo vê derfetê û bi xêrhatina Kak Bedelî dikim. Kak Bedel ji bilî ku wek nivîskarek yanî tiştekî yê diketin ku em em hemî ev welate pêcî ye û nek Kak Bedel em divêtin yê wekî Kak Bedelî zêde bikin ji ber ku Kulturê vî miletî çend pêşkevîtin, bimînte di nav xwe de em pêşve naçin ser astê dinyayê cîhanê. Ev ev kulturê me heye, kulturekî gelek yê dêrîn e yanî. Yê dêrîn e ez ez nek wek kurdek ez bêjim yanî ez ez nahiya zanistî ez bêjim ku ev kultur e. Kulturekî hindî dêrîn e, yanî ewropî bi xwe şanaziyê pê dibin û me a gejê nîne. Me bi xwe a gejê nîne. Ji vê ca ev tiştê niho çêdibîtin, ev ê niho çêdibît û ev ê kevin li Kurdistanê. Vêtin em hewla hindê bideyn ku evî bibeyne derve da xelk pitir me biniyasîtin. Ma şairek an nivîskarek, çêrokvanek, romannivîsek çend tiştê baş binivîsîtin, eger ev eve nehête wergêran bo zimanê dinyayê, ev kulture nayête niyasîn. Şexsiyeta mirovê kurd nayête niyasîn. Yê ca barê siyasî de, civakî de, yê yê aborî de em divêtin Xwe, hebûna xwe em bibeyne derve, da xelk me binasît wekî welat, yanî wekî wekî milet. Mesela em bêjin pêşangehek kitêbê çêdibîtin Frankfurt, dinya hemî tête wê dirkê, kitêbê dinyayê hemî têne wê dirkê. Me weke kurda mesela 50, 100 kitêb min yê wergêray bo zimanê yê dinyayê ku xelk bikirît û bixînît û bizanît kulturê vî miletî çawan e, ez her bi kurdî binivîsim an bi wan zimanê dewra pişt binivîsim. Ji vê zêdetir em ji vê bazinê zêdetir dernakevîn. Û niho wextê hindê hatî ku em derkevîn yanî. Em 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 welatekîn, em miletekîn, em em me jî hebûna xwe hey, kulturekê baş me hey, dîrokeke gelek dêrîn me hey. Divê xelk me binasî, divê ewa kar be derdiketin. Ew êk ji wî ji wî hîv ji wê hîviyê ye, ewa kar divêtin nek ew Satan nivîskarê me ew ê ku zimanê biyanî zanin hewl bidin evî kultûrî wergêrine ser wan zimana û ew bibeyne derve da xelk me me baştir binyasîtin û û û hebûna me bihête niyasîn. Belê. Mamosta Ebdurehman em behsê pertokên mamosta Bedelî bikîn di nava pertokxana Bedirxaniya de. Çend ev nûke pertokên mamostayê di nava pertokxanê de hene û çend nifayî jê tête dîtin? Belê. Yanî pirsyara te çend pertok di. Belê, pertokê wî çawa li dev hewe hene em bêjîn çawa li dev hewe dimişene û cihê xwe di nav pertokxanê de dîtiye ku ev rûke gencê me yan her kesekê dî bête wêrê bi xwe mifayî jê werbigirîtin. Ez ez bo birayê xwe bêjim yanî evê evê meselê jî ez rayê xwe bêjim. Pertûkxane giştî ser astê ser astê Kurdistanê heniyê li destpêkê wekî erşîf hatiye niyasîn. Yanî pertûkxanên giştî ne erşîf e. Erşîf tiştêkê dî ye, dîkomêntasyon tiştekê dî ye ku îhtîfazê ku em biparêzîn, dîkomenta parêzîn, kitêba parêzîn. Pertûkxane ne parastina kitêbê ye. Pertûkxane berovajî wê ye. Pertûkxane dana kitêbê ye. Yanî wer xelkê bikeyn ku xelk ev xelkê me, miletê me vêca çi çi mamosta bî, çi qutabî bî, çi rewşenbîr bî te wê wê pa yanî pal deynê hindê ku destê xwe pavête kitêbê û ew curet bû çêbît kitêbê bibet û kitêbê veket û kitêbê bixînît. Eve eve rolê rolê kitêbxanê ye. Ne rolê kitêbxanê ye ku îhtîfazê bi kitêba bikem. Belê. Merema me pê ew e mamosta. Belê. Mamosta merema me pê ew e ku te bi xwe jî amaje pê kir. Hewe çend yan em bêjîn mamostay çend wekiriye ku dema êk bête dev hewe ku bişêtin pertûkeka mamostay bixwînîtin yan bînte wêrê em bêjîn bixwe îstîfadey jê bînîtin ku bibîte hevalê wê pertûkê. Temam. Tebî ez yanî ez wextê ez tiştekî dibêjim ez bi giştî ez ez hez dikim bibêjim yanî rolê Kak Bedelî rolekî gelekî muhîm e min min yanî min ewî dî pêda destpêkê û karekî gelekî pîroz ketin. Bes bo hindê ku em çi bikin ku xelk yanî bihêtin bihêtin bê kitêbê binivîsîtin eve wekî zincîrê ye. Eve tek tek êk ji me bi tenê neşê tu biketin. Eve her êk bêtin xelekekê ji wê zincîrê çêketin. Vêca pertana xelekeke bêjin dezgaya rewşenbîrî xelkeke xelkeke nivîsera xelekeke û û îla û nivîser nivîskar bi xwe jî ew jî her yekê xelekek in yanî tu eger berê xwe de amarê amarê ku min berçavê min min dîtî bi sedeha mamosta hene û bi sedeha qutabî hene û bi sedeha rewşenbîr hene endamê sendîkaya hene yanî yanî jimareka Ya yanî fehma rastîn tu wextê berê xwe dê ev jimara hinda mezin ya rewşenbîrê me, rewşenbîr kî ye? Rewşenbîr ew e ew ê ew ê ku bêjin mafê beramber diparêzîtin, evî welat hej tişt biparêzîtin, kulturê xwe bizanîtin. Yanî ev bi şiklekê giştî ev e. Dûkê hene hember vê eger statîstîk em çêkein evene hemî û çend têne pertûkxanê yanî tu zanî 41 serê mir vî girî baş e ev ev rewşenbîrê hemî heve eve kî ve diçin eve eve çawa kitêba peyda dikin çi pertûkxanê dînîn yê giştî hind kitêb tê de bin îlla şexsî nebin îca tabî eve dê çi lê ketin dê welê ketin ku mirov Şexsî kitêba kitêbxana çêket malê xwe de. Vêca şîna hindê êk êkî çi pê çêdibîtin evî cih heye û pare hene û îmkaniyet heye bi xwe kitêbxaneke giştî çêket mala xwe de ew tiştekî pîroz e ew jî. Bes bi şeklekî giştî divêtin divêtin evê pal deyn kitêbxana giştî bibîte serokaniya rewşenbîrî yanî. Belê Mamosta Ebdurehman Neqşebendî Rêveberê Pertûkxana Bedirxaniya li Duhokê zor zor spas bo te ku tu pişikdar bûyî gel me dubare zor spas bo te. Mamosta em behsê semînar û geryanên te bikin taybet em bêjîn vê dîmayê li welatê Meksîk bû. Em bêjîn çawa cenabê te Kurdistan bo gihande wana û ewana jî çawa teqebila vê çendê kir ku tu Kurdistanê bigihîniye wana? Belê. Pisyareka geleka cihan e. Di geryanê xwe de wextê ez çime welatekî, berî ez biçim ez li ser wî welatî dixînim. Û ez çime wan erda ewên ku heta nûke kurdek ez çiyên bêjime te negehiştiyê. Ya li welatê Meksîkê ez neçûme paytextê Meksîko City bes du şeva ez li wara nivistim bes piştî hingî ez çûme çiyayê Meksîk. Ez çûme şikeftê şoreşa Meksîkî çawa dest pê kirî Zapata. Ez çûme Pîromî Ehramatê Twa. Semînarek li bajêrê Boybla min da li wêrê hevalek min a hey seroka înstîtûteka înstîtûtekê ye li wêrê peymangehekê gote min bedel me korsekê hey li ser lêborînê. Te tiştek heye min gotî ez ça min nîne min gotî ser lêborînê li Kurda dê ez semînar min da li wêrê û hola semînarê jî gelek xelk hatine wêrê hazir bûn. Xelkê wêrê haş Kurda bi rastî nebibû. Min ser lêborînê û li ser miletê Kurd, ser Herêma Kurdistanê û çawa me herêma xwe me ava kir bi vî rengî em şiyayn digel wextî mirovê xwe ava keyn, xelkê xwe ava keyn, herêma xwe ava keyn. Vêca li wêrê piştî tiştekê gelekê can bû li wêrê piştî semînar min day parêzgayê wî bajêrî pê hesiya ku nivîserekê kurdî hatiye bajêrê wî û li wêrê jî ewa nedizanî ke kurd yê çewanê ne. Ev e bajêrê Cilûla, bajêrê Cilûla, ne Celewla, Cilûla. Li wêrê ez çûme mala parêzgayê, parêzgayê wêrê derket mala wî li taxekî wekî beroşkê. Em çûne cûr ve cihêlek derket, pantaronê kawî di ber bû û qemsalekê werzişî jî di ber bû. Nîv saetê em rîniştine xarê, seroka înstîtûtekê, du înstîtûta bûn. Em axiftîn, em emrê wî kabrayê 34 sal bûn, min got ew hevala xwe min gotê baş e ve nîv saet em rîniştî û parêzgayê em ê mezûm kirîne bû şîvê baş e heta vê gavê ve diyar ne min gotî manê ew ê beramberî me ew parêzgayê bajêr ye. Ne heresek li wêrê, ne êk li wêrê. Bi rastî kabrayekê gelekê rewşenbîr bû. Em gelek axiftîn, min bû gelek behsî miletê Kurd kir, min behsî Herêma Kurdistanê kir, min behsî ez şiyam bi rengekê gelekê can yê îcabî miletê xwe, xelkê xwe bû wî kabray ez bi deme niyasîn. Vêca roja dî jî daxwaza hindê kir gotî ez hez dikim gel te bigeriyê min li bajêrî bes tiştekê neyê ku bûye Ez ewî dîkirî min got, gote min tu yê min deho jî ku ez di xaniyekê hosa de, xaniyekê gelekê adî bû. Min gotî nedîtiye parêzgeh di xaniyekê hosa de bijîn. Gotî min xaniyekê gelekê mezinê hey ji deybabet ji deybabet min wir sebû min a hatî. Bes xelkê vî bajêrî ew ê hejar, ew ê feqîr, ewa ez ê hilbijartîm û pêtiviye ez wekî wan hejara bijîm. Zor can e. Rastî tiştekî bû gelek gelekê can. Bi ca roja dî jî rawêjgara wî ya rewşenbîrî digel min hat, ez li bajêrî gêrandim, ez birime ehramatê di wî bajêrî, rojê xirê li gel min bûn ew. Zor can e mamosta biraderekê peywendiya me kiriye kak Kawe ye. Em dê wergirîn û vegerîne ve timamiya babetî. Kak Kawe demê te baş. Dem baş te berêz. Ser çavêt min. Fermo kak Kawe. Bi xêr hatina mamosta Bedr Rawestîn edîb û helbestvanê hêja ê qedirgiran. Ku ev roka mêvanê we ye û ji min we re bernameyê we bi taybet ser jiyana me wî û geryana wî ya Ewropa û ser bizavê tu yê di roşenbîriyê me ne. Belê belê. Ji min we re kesekî wekî mamosta Bedr Revo çend demjimêra kes me niqas derheqiya wî ya derkevit. Wesa ye. Bêguman karê wî şikê bizava roşenbîrî di gelek biyavan de kar kir çi wekî rojnamevan û herku helbestvan û nivîser û ji bilî wî van karê wî şik tercemeyê şik ji min were ket ber ku min pêzanîn ser cenabî wî hene ku min berî demeke dîdareke bi zimanê erebî li gel cenabî kiribû bi heqîqetan însaneke min berî ez dîdarê li gel bikim min guh li navî bibû bes Piştî min dîdar gel kirî min zanî ka çend mamostayekî hejî mezin e ku em rêzê ew wekû civakê Kurdistanê rêzê li kesanek wekî bigirîn û ev. Kesanek wekî wî bizanîn qedrê wan çend e. Çendîn rojama çendîn rojama û govaran de nav nav xweyî û herêsa ê nêvdewletî jî behsî wî kiriye û behsî çalakiyê wî kiriye û pirtokê wî û bêguman gelek hene. Cihê serbilindî ye li welatê Nemsa anku li welatek Ewropî ez dibînim gelek wan bizav û çalakiyê wî di şaşek mîdya re derdikevin yan ku em cihê fexr û şanazî ye di rojname û govarek wan re derdikevin. Lê ez wekû wekû nivîserek anku wekû mutabi'ek dibînim mîdya kariya me anku şike rojnamegeriya me ya Kurdistanî kesanek wekî mamosta nizama ez wisa dibînim ku hatîne îhmalkirin nizam bi xelet eger çî egerê reîsî çi ne yanî ev kesanek wisa êk ji cîvakê me me xwe jê bikin. Belê. Zor spas bo te kaka we ku tu digel min bûyî ji xetarê wekî gotî her êkî boçûneka xwe heye û her êkî tiştekê heye bêjîtin. Ez dibînim ku mamosta hatiye îhmalkirin û hind qedir me nedayê. Ewî behsî dezgehên rewşenbîrî kir ez dibêjim. Li vêrê ez dibêjim, dibêjime kak Kawey ew ji rexekî ve nizayê rast e yan ne. Ji rexê miletî ve ne jê birin. Tehmî şoyê qisa. Em dezgehê me yê rewşenbîrî ez heve 24 sal e dijîm ji derveyî welatî. 24 sal e ez digel xwe bi xwe kar dikem heta min serbestiyeka navxweyî ya heyî. Dezgehê me yê rewşenbîrî wextî dibînin Bedar Revo yê bizavekê dike li Kazaxistanê li Meksîkê ew hizir diken ew guleyeke yê bi dilê wa dikevît. Ew hizir diken ew ji bîr diken ku ege Bedar Revoy bizavek kir bejna wa jî dê digel Bedar Revoy bilind bît. Ew hizir diken bejna wa dê kurd bît. Wesa nîne. Yê welatê xwe bivêt, xelkê xwe bivêt. Vê gavê wextê ez dibînim tu Ez dê bo te nimûneka geleka biçîk înim. Cihêlek li televizyona Duhokê min dît. Navê wî ez dibêjim Herman e. Herman Mihemed Tahir. Ez wî kabrayî nanyasim. Heta noke min nedîtiye bi ser û çav ve. An ew sînemkar Şînwar Şînwar Kemal. Ew cihêl Herman keyfa min gelek pê hat. Kurekê zîrek e û yê cihêl e. Roja dî min telefona wî kir, min gotê keyfa min gelek te têt. Wextê ez berax deme bernamecên Elmanî, nehê tu mirovekê cîhanî yê, cîhanî. Ev e bo min serferazî ye. Bes mixabin hinde dezgeh hest kêmasiyê dikin. Heko ez tême Duhokê jî tesewir dikin Min cê waş wastand. Ez ne munafisê kesê me, ez yê bi xwe bi welatê xwe dikem, gelê xwe dikem, miletê xwe dikem. Ez gelek mastir im ku layek hizir biket ku ez ê hatîme tehmîşkirin, jêbirin an jibîrkirin, ez xwe nabînim wesa. Wextê ez dibînim ştî mamostayek li ser min pişkekê ji nama macistêrê binivîsît, Ev enik min gelek e. Wextê ez dibînim pertokê min têne wergêran bo zimanê Fransî û Îtalî yan hozanê min eve tiştekê gelekê mezin e. Vêca ew layê nayê bêjît ke tête tehmîşkirin layê we an îxsakirin ew muşkîla wa laya ye. Ew bawerî bi xwe nîne. Vêca min nik min nexem e. Ez dê herê berdewam bim bila hema her nik wa bê me ewîdî kirin. Zor zor can e. Destê te xweş mamosta em tê peywendiyeka dî wergirîn. Elo mamosta. Bale. Êvar baş. Êvar baş ser çawa. Zor zor spas. Doktor em behsê mamosta Bedar Revoyî bikeyin. Di dîtina te de mamosta Bedar Revoyî çend şiyaye rewşenbîriya kurdî em bêjîn zengîntir lê biketin û xizmeta em bêjîn nivîsana kurdî biketin? Belê. Belê. Êvaretan baş û min li dûrewe çavî birayê birêzim havrêy serdemî xwendinim zankoy Bexda mamosta Bedel Refo maçekem. Zor spas. Min zor xweşhalim êsta rastewxo ew berêze dibînim. Min bê me bêş pêş ewê bimê basî êstay bikem dimê bi kurtî basî serdemî xwendin bikem ke li zanko pêkewe bûyn. Mamosta Bedel her lew rojê de, lew serdeme de ke li zankoyê me yektirman bînî, kesêk bû ziya bû لە بڵێن قوتابیەکانی تری کە لە زانکۆ هەبوون و لە نێو کوردەکاندا وەکوو کەسێکی دیار بەرچاو بوو. مامۆستا بەدەل ڕەفۆز هەم زیندوو، هەم دل پڕ هیوا، هەم پڕ کار بوو و بەردەوام یەکێ بوو لەوانەی کە بنماڵی پڕی ڕۆژنامە و کتێب بوو لە دەرەوەی مەنهەجی خوێندن کە ئەمە بە ڕاستی هەر لەو دەمە. سەرنجی ئەوەی من لای من دروست کرد کە دواجار کەسێکی تایبەت بۆ خۆی دێنێتە بەرهەم. ئێمە ماوەیەکی بێ زۆر زیاتر لە 20 و ئەوەندە ساڵەیە لێک دابڕابووین، بەڵام دواجار من ڕەنگ و دەنگی مامۆستا بەدەلم بیستەوە لە هۆی ڕاگەیاندنەکان و سوپاس یەکەم خۆی دوو ساڵ لەوە پێش تەلەفۆنی کرد کە پێک گەیشتینەوە و فرسەتێک بوو کە جارێکی تر من خۆم دەوڵەمەند بکەم بە چالاکیی و بە کارە جوانەکانی مامۆستا. ئەوەی مامۆستا دەیکا لە دەرەوە کاری کەسێک نییە بە تەنیا. ڕاستە مامۆستا زۆر بە لێهاتوویی، بە سەرکەوتوویی ئەو کارە دەکا، بەڵام ئەمە کاری لێژنەیەکە یا بڵێین وەزارەتێکە. من لێرەوە دەستی دەگوشم و لەو شوێنە ڕانەوەستی گازاندە لە هیچ کەس بکا و چاوی لە ڕێ بی کەسێک یارمەتی بدا. ئێمەی کورد، نووسەرانمان، هەر کەسێک کە بیەوێ لە گۆشەیەکە خزمەت بە وڵاتێکەی بکا، دەبێ بە پێشمەرگانە بیکا، ئەو پێشمەرگانەی کە ڕۆژگارێک چاوەڕێی هیچ پاداشتێک نەبوون لە هیچ دەسەڵاتێک و کەسێک. دەبێ بەو شێوە کار بکەین و ئەو ئێستا نوێنەری کوردە لە دەرەوە دەگەڕێ و زۆر سەرکەوتووانە کارەکەی خۆی دەکا، نەک هەر لە بەینی کورد، بەڵکو لە بەینی ئەو زمانانەی کە مامۆستا لێی تەرجومە دەکا و بۆی تەرجومە دەکا. ئەوە کە وەکو خۆشی ئێستا لە هۆی لە قسەکانیدا فەرموویان، چەندین وڵات دەگەڕێ کە لەوێ وڵاتان پێک بناسێنی و وەکو سەفیرێکی کورد قسە دەکا و کەسێک بە توانا و لێهاتوویی کلتوورە جوانەکەی ئێمە بە دونیا دەناسێنی. ئێمە ئەم کەسانە بە ئاسانی دروست نابن. بەداخەوە ئێمە میللەتێکین چ وەکو میللەت چ وەکو دەسەڵات هێشتا نەگەیشتین ئەو ڕاددەی ڕێز لە پیاوە لێهاتووەکانی و پێگەیشتووەکانی خۆمان بگرین. ئێمە چەند مامۆستا بەدەر ڕەفۆمان بۆ دروست دەبێ لە دونیا؟ چەند کەسی وامان هەیە؟ بەڵێ خەلکی تری دلسۆز هەن بەڵام لە نەوعی خۆی مامۆستا بەدەل کەسێکە تەنیایە بۆیە یانی ئەم کارێک دەکا و ئێستا خۆی خۆی پێگەیاندوە بۆیە من دلگەرمی ئەوەی دەکەم کە سار نەبێتەوە هەرچەندە دەبینم بەفری تەمەن دەوری دەورەی داوە بەڵام هیوادارم لەسەر ئەو گەرمیە بی کە ڕۆژانێ لە زانکۆ بە عەشقەوە تەمەشای ژیانی دەکرد و دلی پڕ لە زیندوێتی بوو. من ئەو کتێبانەی ئەو دوایەی کە مامۆستا بۆی ناردم و گەورەیی خۆی نواند کە کتێبەکانی و تەرجومەکانی بۆ ناردم بەڕاستی دونیایەک شادی کردم. ئەمە خۆزگە کتێبەکانی لە کوردستانیش لە هەموو کتێبخانەکان دەست دەکەوتن و و خوێندەوارانی کورد ئیستفادەیان لە کتێبەکان دەکرد کە کتێبێکن لە وەکوو پەیوەندی لە نێوان شیعری وڵاتانی تر مەسەلەن نەمساویەکان بە ئەنتۆلۆژیای شیعری نەمسا و شیعرەکانی خۆشەویستی و زۆری تر کە ئەوانەی تەرجومەی کردن لەبەر دەست وایە بۆ ئەوەی کە گەنجەکانی ئێستامان لە ڕێگای کارەکانی مامۆستا شارەزای ئەم ئەدەبە بن و بتوانن سوودی لێ ببینن. بەلێ دکتۆر مەولود زۆر زۆر سوپاس بۆ تۆ کە تۆ پەیوەندی لەگەڵمان کرد زۆر زۆر سوپاس بۆ جەنابت. بەلێ مامۆستا دکتۆری بەحسێ گەڕیانێن تە کرد. بەلێ. هەکەر ئەم بێین بەحسێ گەڕیانێن تە کەین تایبەت ئەم بێژین تۆ گەلەک حەش باژێڕێ شیف شاوند کەین مەغربێ. بەلێ. ئەگەر چنە ئەز بێژم تەسویرێت گەڕیانێ تە ژی گەلەکێت هەین. ئەم دێ ئەدگەل ڤا تەسویرا ئەم دێ سحبەتا گەڕیانێ ژی کەین. الپێشیە من دڤێتە سوپاسیا دکتۆر مەولودی بکەم. دکتۆر مەولود ئەز زڤراندم سیه ساڵە بۆ ڕۆژێن جحیلینیێ و هێشتە وەختێ پرچا منیا بۆش و ڕۆژێت ڕۆژێت چاڵستن و کەشخاتیێ بەس هەرچەندە نوکەژی دلێ جحێلە. باژێرێ شێفشاون. ئەز گەلەک ل مەغرب یێ گەریایم. ئەز چۆم هەمی باژێرێ تو ئەزێ دگەریایم. بەس ل دیماهیکێ من باژێرێ شێفشاون بخۆ دانا. چینکی ئەو باژێر ئەنزانم خەلکێ وی باژێری ئەز گەلەک نێزیکێ خو دبینم. نڤیسەرێت وی باژێری، پارێزگایێ وی باژێری گەلەک ڕێز بۆ منا هەی. حاکمێ وی باژێری. ئە پتر نوکە ل باژێرێ شێفشاون خەلک متنیاسیت وەک نڤیسەرەکێ کورد پتری دهۆکێ خەلک متنیاسیت. وەختێ ئەز هزرا بچیکیت بچیکینیەت کەم و ژیانا خۆ یێت کۆڵانێت میسل ئێکسەر تکتەکا تەیارێت برم چمە ئەسپانیا و شەسپانیا چمە مەضیق جەبەل تارق ئتوێ ڕاب سەفینێت چمە ڕەخێدی چمە تەتوان سەبتە و تەتوان و چمە شێفشاون ڤێجا گەڕیانا مژیشتیل شێفشاون وەختێ ئەزل شێفشاون. Ez naçim li hotêlêt çarstêr binvim. Ez naçim xwarina ewêt wefdêt me heko çin çarstêr û keyf û aheng û xweşî. Ez çim çadira xwe dibem, kîskê xewê dibem û çim li serê çiyay li wêrê xîvetgeh ya hey ya tûrîsta li wêrê ez dibim. Xwarina min jî xwarineka geleka adî ye ku çawa mirovekê geştiyarekê li çît il Tiştê nî bi xwe bînît, yasa û adat û teqalîdêt xelkî bibînît, mirovêt hejar bînît. Çimkî heger mirov rewşenbîriyê bigeriyêt, pêtiviye mirov têkeliya hejarên wî welatî biket da mirov bizanît ka dê rewşenbîrî ya di kîrê de. Çimkî çi cara rewşenbîrî ji dewlemendiya naderkevît, çi cara rewşebendî rewşenbîrî ji siyasetmedarêt mezin naderkevît, rewşenbîrî ji xelkî û ji hejara derdikevît. Vêca bajêrê Şêfşawan Ez nizanim ez gelek gelek jê xerîb bim ji wî bajêrî. Dibêjin mamosta Bederrevo dişêtin bo 5 deqîqê di xweşiyê pilêta teyarê bibirî çîte dîmahîka cîhanê. Rast e. Vêca eve kê gotiye te? Belê, bi gotine. Inik min jiyan hinde delîve ne. Belê. Jiyan hinde delîve ne. Eger ew delîve te îstîxlal nekir emrê te xir zeî bû. Naynik min vê gavê ez bizanim bêhna min kurd bû, kurd bû, kurd bû bêhna min vê rê Dihokê tenê evro şevê min tik tek birî ez çûme welatekî. Çiş hindê xweştir nîne pasporta te di berîka te de bît. Bila pîçek pare di berîka te de bin ku tu pişê jiyana xwe bi rê ve bibey çêtir e ji van burca, van qesr û qisîra, van ewî diya. Çinkî bîra ewî dî tête bîra min hemî cara bîra Skenderê Meqtonî tête bîra min. Skenderê Meqtonî Dinya xir îna hîşte hîştê. Nîveka dinyayê stand. Şerê wî yê dîma hîkê da heko çûye hindê. Piştî hingî birîndar bû. Zivrande Babil li Babil. We sê wesiyetê di xwe kirin. Gotê gotê min sê wesiyetê te hîn. Gotê kerem ke. Gote serokê leşkerî. Gotî ya êkê wesiyeta min heko ez dimirim. Hekîm û dixtora hemiya bûn bîne se serê min û ya duwê xwe ji cih ez dimirim heta min dikene di qebrî de xirê binexşînin bi zêrî û bi samanê min û bi zîvî û mecîdiya û ya siyê gotî destê min ji kifnê min bi derê xînin gotê sebeb çi ye ez benî Skenderî gotê gotê ya êkê ege mirin hat Vêca çi fayde naket ne dixtor û ne hekîm ya wî dî. Ya duwê gotê ez benî çi ye? Gotê ya duwê gotî min çend zêr û zîf me wî dî kir gotî ez gel xwe nabim me di qebrî de. Û ya siyê jî gotê ez heko bûyîm destê di min ê ji kifnî derketîn û dê zivrim jî destê di min ê di kifnî de. Vêca jiyan ew e delîvê di xweş mirov biborînî di wextekê xwe jiyan ew e tu dinyayê bi xwe bibînî. Çawa ku em kurd dibêjîn ev kese evî kesî dinyaya dîtî. Mirov bi xwe ji şaristaniyata milleta ji gela mirov bi xwe fêr dibît. Te çi dît? Li va hinde geriyana Min xwe dît. Welatî bo welatê dî. Min xwe dît. Min gelê xwe dît. Min welatê xwe dît. Min gelek tişt dîtin. Min kêmasiyet welatê xwe dîtin. Min qurbaniya welatê xwe dît. Min xelkê xwe dîtin. Min deyka xwe dît. Wêna deyka xwe di xerîbiyê de min dît. Min gelek tişt dîtin. Ez dê nimûneka diya bo te bêjim. Marco Polo. Eger te navê Gulê bî geştiyarekê cîhanî ye heta vê gavê şerî sira dikin. Îtalya dibêjîtiya min e, ez çûme muzexana wî li Bunduqî ye û Kirwatiye li Korçula, Cizîra Korçula, ez çûme mala wî jî, Kirwatî dibêjin ya me ye. Ew çû da jinekê xazît yan da jinekê xazît, jinkê şî pê nekir, gotî pa seve çûm dê çime bi cîhanê kevim û bi dinyayê bi xwe bînim û heko ez zivirim gotî jinkê vê Vê cizîrê xirê dê li ser çoka rî nexarê dê li hîviya min destê min dê maçî ken ka kî şîp min biket. Vê ca feqîrî piştî çoy bi sala ve ço dinya xir dît û erd heko zivirî zanî dê zivirî çî di berodetê xwe êk li hîviya wî nemaye û emir jî yê borî û rihêt wî jî yê spî bûyn wekî min. Bîdayetê li pêşiyê êciz bû bes piştî hingî gotî ez dê bo çi êciz bim. Gotî bila ew êciz bim bi xwe dinya dît, min pertok nivîsî, min jiyanek dît, min xelk dîtin, milet dîtin, ew bû jiyan. Wekî Babilonî Roda ewî peyveka, cumleka, birkeka geleka cana heye dibêjît E'terifu bi ennenî qed iştu heyatî. Dice ez jî dibêjim ez îtîrafê dikem ku ez jiyana xwe ya jiyaym û min ez pêtivî emrekê dijîme ku ew tiştê dilê min de û ew cihê dilê min de ez bi cih bînim ez wan bibînim. Belê. Ev geryane mamosta em bêjîn vî welatî bû welatê dî û heta dî maye wekî te jî piçek amaje pê kirî yanî parekê biçik jî berîka mirovî de bû lê ev e tekalîf in destpêkê heta dî maye em bêjîn ev e xercî pê divêtin. Belê. Eva xerciya em bêjîn kesek heye harî te biketin layenek heye piştevaniya te biketin. Bawer bike eger layen û kesek eke dijminatiyê dijminatiyê neken xwedê derhemek ji layekî jî nayêt. Derhemek rast e wek dibêjin îştî dê bêjine min balyozê rewşenbîriya kurdî, dê bêjin Sindîbatê kurdî, dê bêjin Ibn Batutê Kurdistanê. Bawer ke min çi Harîşke, harîkarî ji kesê nedîtiye û ez ney hewceyî çi harîkariya wa me jî. Çimkî ez nehatîm, ez ne gerrokim da biçim gerriyê da bêjim ez ê çim bo dilê xwe çim, ez ê çim bo tarîxa xwe çim, ez ê çim tiştekî binivîsim. Sibahî ev vê gavê pertokeka min ya hazir e, ez ê li hîviyê dewleta Nemsa destîriyê bo bidet li ser kîsê we bibête belavekirin. Nemsa bi çavên Kurdistaniyekî, herêma Steiermark nimûne. Ez ê çûme wan erda ew ên ku heta vê gavê Mîdya li mîdya erebî, li mîdya kurdî tişt nehatiye nivîsîn. Vê gavê xelkê me dê Nemsa ji çi dê niyasît? Bes ji Viyenna niyasît û ji Salzburg niyasît. Xwe heta Vienna ji çi niyasît? Du sê mozexane kin ji senterê bajêrê ye xilas. Bes ew nizanin ciwaniya Nemsa, ciwaniya dirist ya Nemsa ew tişt e ew ê ez di govara Sewt el Axir de heftiyane ez tîn me xwarê û Nêzîkê ve heşt sala ye bi wa tişta dinivîsim vê gavê ew pertûk dê geleka mezin bît di gel wêna bo dewleta Nemsa. Bes pertûkeka dijî min a hey bes ez herê li hîviyê piçeka dî mezin bît mezin bît cîhan bi çavên Kurdistaniyekî çawa ev Kurdistaniye cîhanê dibînît û wekî berî noke jî min gotiye te bara pitir di wan geriyanê di xwe de ez çime wan erdan yê kul yê gul navê Kurdan e bûye ku niyeta ew niyeta wan ew bît ku gul Kurdiyê bibin, gul zimanî bibin, mirovekê Kurdî bibînin. Wisa. Mamosta. Belê. Ev geriyanê te hemî em bêjîn tu gelek erda çûyî û gelek erd te dîtin. Te bajêrê tu wayê dikevin çawa dîtin? Erê bajêr her wekî xwe ne? Erê em bêjîn wekî me têne nîkirin, hindek tiştên kevin têne ladan em bêjîn em dê pêş kevîn. Ev e geleka giring e û gelek cara pisyarê ji min hatiye kirin sera vê pisyarê. Bajêrê kevin hêleka sor e. Vê gavê bajêr ez behsî Ewropa nakim. Ez ê behsî kîrê kem, dê behsî Qahîre kem. Dê behsî Fas kem. Fas. Dê behsî Şêfşawen kem. Şêfşawen sala 1407 hatiye avakirin, kê avakiriye Mewlay Elî bin Elî bin Reşîd. Ewî wextê ava kirî dijî dijî dagîrkerên Espanî û Portugalî ew ava kiribû. Heta nûke dormandorê wê pêjan in. Bajêrî dî yê nî yê dîr e. Heta nûke çênabî tê de ava bikin. Wekî xwe ye. Bajêrê Nemsa wê ez lê dijîm bajêrê Graz. Bajêrê Graz. Ew nûke ya hatiye di sicilatê UNESCO. Bajêrê kevin ev e vê gavê em dê bêjîn Duhok. Belê. Rast e bajêrê kevinî ne bes tu hizir neke piştî 100 salê dî dibî te kevnatî ev cîlên de hatî piştî 100 salê dî dibêjin kanê ne kanê bajêrê me yê kevin. Bajêrê kevin pêtiviye tombîl tê de nebin, pêtiviye bes rêka hatin û çûnê bît. Eger rojekê dadgeheka dirist hebît ev ê ev bajêrê Duhok Xirab kirî, xir xirab kirî eve dê êne pêşkêşkirin bo dadgehê. Çimkî eve kevnatiya bajêrî kanê ye. Nayê gelek tiştê di me ez dibêjim sopasî ji xwe tê. Ewê dî ew parka Barzanî û parka Azadî ewe bo me may. Nayê ew jî gelek biçîk e. Em hizira ku bajêr tê de danan kak Bilbil mirov hizira 100 salê dî, 200 salê dî, 1000 salê dî biket. Nimûneka geleka biçîk carekê wextê baran hatin li Hevlêr û Duhok bibûne lafa û feyezan. Ez çûm min babetek nivîsî Sewt el Axir de qenewat Vienna Sihhiye, kenalên Vienna û feyezanên Kurdistanê. Ew kenalên Vienna yan bajêrê min Şefal Şefal tê re çin. Li Herba Alemiyê ya Êkê û Herba Alemiyê ya Duwê xelkê Vienna û xelkê bajêrê me xir çûbû di wa qenata de, di wêrê de dijiyan. Nayê bajêr berî bajêr bête danan mirov qenata danît, mecariya danît berî bajêr bête danan. Yê di me baranek bêt dê bîte feyazan, baran neêt dê nivêja baranê keyn, vêca em nizadê çi keyn. Zehmet e. Mamosta ev geryanên te dibine pertûk heger em bêjîn êk ser kar ket yan êkî ser kar kiriye ku em bêjîn eva geryanên te hemî û eva hizirên te kom kirîn û eva nivîsanên te çi kirîn dema tu seredana vêrê wêre henê dikeyî eve dê bine pertûk? Eve dê bine pertûk be ez bi xwe dinivîsim. Eve dî vê gavê eger tu biçiye di înternetê de bes binivîşise Muşahedat Kurdistanî Rehal. Evan dê bînî. Dê beradêş tu li Hindistanê çinkî min dît wextê min seh kirî ewî dî ew wênê te ewî dî min dîtin yê di Hindistanê ji tî digel neviya melikê wa Bihador. Ez digel wî li gundekî bû niza navê gundî çê bi çêkî navê wî ewî dî bû ez çûme gundekî çûme vîlla melikê wa. Vêca neviya wî ez digel wê rêniştime xwarê, gote min tu kurd î? Min gote belê, gotî ez hez kem tu bi min piçekê behsî kurda bikey. Li ev tişte xir min ê dinivîsî. Neê di wan pertûka de ez pojdan û bi dilsojî çî tiştê min dîtî û çî tiştê bi çav min dîtî ez wan tişta dinivîsim. Neê bê bê întîhaziyet, bê temeloq çimkî min çi armanc tê de nîne. Ji bilî ku ez tiştekê can û paqiş bo Paşerojê bara min nayê ya rastî ez pitir hizra paşerojê dikem şnûke, hizra tarîxê bikem çinkî tarîx gelek cara bê rehm e. Belê mamosta çavê min ê li saetê jî ez ê wextê xwe hesêb bikem çimku min vêt ez zorbeya pisyara li te bikem. Bi kurtî heker min bersiva vê pisyarê bidey. Dema tu tiştekê dinivîsî em bêjîn li saytekê de yan fêsbûkî yan wêneyekê belave dikey Çi, tu çi dibînî? Çi tê te nivîsîn ser vî wêneyî? Tu dibînî xweşî ye, tu dibînî pêşkeftin heye dema êk du kelîmê can binivîsît yan du kelîma binivîsît mirovî bi emrekê bêşînî, tu çi dibînî? Tu zanî vê ca eve li ser wî kesî dimînît ew ê dinivîsît. Belê guman tê de Li ser wî kesî dimînît ew ê dinivîsît. Vê gavê berî çend rojeka min bi rastî gelek hest bi xerîbiyê kir û ez xwê di nîveka dihûk da. Belê. Xerîbî tiştekî ruhiyeyê, ruhê ye. Belê. Peywendî bi hejêkirinê nîne. Belê. Tiştekê gelek can min nivîsîbû bi sê zimana, bi zimanê kurdî û erebî û elmanî çend ez hest bi xerîbiyê dikim. Tu zanî çend e nexweş e mirov di bajêrê xwe de bî dil nik dayika xwe, nik xîşk û birayê xwe, li nik gundê xwe hest bi xerîbiyê biket. Vêca bizane kê ew xerîbiyê didete te di vêrê de. Manê kak Kawey gotî wextê tê te tehmîşkirinê, qisakirin ew va tiştê tosawî. Êkî bûm çi nivîsîbû? Nizha em nanîyasim jî vêca sehkê ser wî kesî dimîn geleka nivîsîbû Can Şemî Mîerda yekî nivîsîbû Seyda bajêrê min eger tu hejê nekey tu hatiye bajêrê min çi ez hez dikem tu ji bajêrê min biçî ney vî vî şêway ney tu zanî ez hez dikem wextê em zimanê erebî dinivîsîn ez vê gavê nik min du tiştê diheyn wextê ez bi kurdî dinivîsim rexneka rexnekê ez dikem Rexnê bo avakirina xelkê xwe, bo xwe bi xwe, rexnê bo gelê xwe û miletê xwe û bajêrê xwe dikem. Bes heku dibîte erebî, ez mirovekê dî me. Berevaniyê ji hemî tişta dê kem. Vê gavê ez ê hatîme vêrê Kurdistanê. Vê gavê di van kawdana da ez amade me bi neynîkê di xwe berevaniyê ji vê axa xwe bikem û ji gelê xwe bikem û ji hemî Erda bikem û ez amade me nezivrime ve jî. Ney eve tişteke ergekê, erkekê niştîmanî ye. Ez bînim tiştekê gelekê kirêt e, gelekê kirêt e ney êk bi zimanê erebî û zimanekê bi zimanekê biyanî gelê xwe bişkênî, kurê welatê xwe bişkênin. Eve kêmasiyeka min ev tişte nedît li Misrê. Misrî xwe het xwe heta berevaniyê ji dehmen pîsên welatê xwe dikin. Dê xwe dene kuştin ser xatira Êka dehmen pîs dê xwe dene kuştin, gelek heşxetiyê xwe dikin. Welatê wî ye, kiça welatê wî ye, kurê welat yê me di me divên het ka êkî dê beyn heke bi dilê me nebît. Nayê tiştekî gelekê kirêt e. Wextê ev e ser bû bû mirovî bi xwe dizivirît ew. Wextê ez dê êkî şikênim ew şikestin bû yêdî bû bi xwe dizivirît. Zor. Em hemî wekî bijîn şebeke, hemî pêkvegirê de bêy û biçî kî ve biçî tu kurd î tu ê vêrî xelas heta dîmayê. Mamosta em behsê karê te yê hozana bikeyn. Belê. Erê hozanên te hatîne veguhastin bo xêr ziman? Hozanên min yê te hatîne veguhastin yê bi xwe min yê dikirîne erebî jî û yê te hatîne veguhastin bo zimanê ferensî dîwanek min a hey bi ferensî bes hêşta nehatiye wergêran û ji ferensî wergêreke wergêrekê gelekê zîrek yê li îtalî Mario Richli ewîş Ji Fransiyê dikirîne Îtalî û yê dihatîne wergêran bo Îngilîzî, yê dihatîne wergêran bo Rûsî, bo gelek bo Elmanî gelek yê dihatîne wergêran di vê pertûkê de. Belê gelek yê dihatîne veguhastin. Em dê peywendiyekê wergirîn kak Şêrzad gel me paşê em dê guh li hozaneka te bînin. Pismamê min? Belê. Ya Xwedê. Elo, demê te baş mamosta? Merheba dem baş. Ser serê min tu baş î? Zor zor spas gele memnun. Mamosta dê te çi peyvek hebît bo mamosta Bedel Revoyî? Wellahî kak Bedelê ez dibêjim bersiv ez bîra me û boyerekî mîn berî çend salekan xelkê Duhokê ti xwe rewşenbîr û gencê dixwe ve kak Bedel şiya cemawerekê baş peyda kir. Bedel Revo şiya vê dilovaniya xelkî dest xwe bi mîn demê ew konferansek bo hatiye danê xelatkirinê. Baş e, kak Bedel weko kesateka nîmçe karîzmayek heye û bi wanî çawa yanî dilê destxwe bîn çawa rewşa hesas bide wekî bêjîn. Rewşa kak Bedel şi nixbeka wesa Nemsa jî peyda kir ku li Almanya jî nixbeyeka rewşenbîra ku hecê dike û kete mîrî dixwe. Baş e kak Bedel çawa şi evê çendê bigetin. Her wesa evê ev şiyane a mixnavîsê bi kak Bedelî hey. Ku vekişina heza xelkî bi xwe vekişî. Boçî mifaj jî nayê wergirtin bi rengekî fermî. Yani em vî tiştî vî pirsiyar din ve bo kê araste bikim û bo kê bêjim yan jî em bo dîwarî diaxivîn. Zor baş e. Zor zor spas bû. Heke tiştek hevî di ser vê çendê Zor zor spas bû te mamosta Şêrzad Nayib zor spas bû peywendiyê te. Mamosta heke bi kurtî em bersivê Bi kurtî. Min divêt ez bêjime kak Şêrzad Nayib, kak Bilbil, herêma me ya rawsiyaye li ser pêwendiyê taybet. Her kesekê bîte wezîr, bîte rêveberekê giştî, dê rabît hevalêt xwe, kes û karêt xwe înît li dîr ji hêz û şiyanêt wî. Li dîr ku dîr ku vê Şarezayêt wî cihî da. Şarezayî û hêz û şiyanêt wî. Vê gavê nikme li Dihok, nimûneke geleka biçîk. Berî êk biçît şola xwe bi rêve bet, li rêveberiyekê diçît bi xwe li wastekê digeriyêt. Berî biçît şola xwe bi rêve bet. Êdî here belkî Êdî here belkî kes li wêrê nîne, li çît wasteyê digeriyêt. Bi rastî, nimûneka dî ez dê biteynim ser nûke ez ma vê gavê. Belê. Ez ma vê gavê ya nûke jî. Biradê ez ma vê gavê ya mirov dibînî neyê tiştekê gelekê neşaristanî ye. Wa tombêlêt, rêza tombêla û dê biradê hindeka berê danayn. Bawer bike çi ezmenî ne. Ez ji dil bo te vî tiştî dibêjim. Li vêrê eger ez me hebît, gunehbar kî ye? Gunehbar hikûmeta bajêr ye û gunehbar milet e. Bêje min bo çî? Wextê em dibêjîn bajêr, bajêr pêtiviye hêleka pasê can hebît, yê ewê dî pêla xelk pasa bêt û biçît û şîna ev e tiştek ser hikûmetê. Kanê ne ew hêla hêla pasa. Ev e tiştek. Tiştekê dî her malekê 5 tombêlê teyîn. 45 tombêla key. Tombêlekê bi tenê hera bi xwe bibe. Baş e birayê min, ev e tiştekî dî heta vê gavê xelkê dihokê şerm dike gelek refa siyar bît. Ez hinde cara ku çim refa siyar bim xelk seh dike cilkêt min ev e çawa haqê refa siyar bît. Xelkê refa siyar nabît. Her çende li welatê di biyanî li welatê di xwe heta ev e Sûriya cîranê di me ye. Dê berade êkê bi çanta wî ya diplomasî û rîbata wî û qata wî yê li hîviya servîsa digotinê servîsiyê bi xwe lê siyar bin. Muşkîle hinek me gelek komelê me piçekî wek dîkoriyê lê hatî. Mamosta. Canoza tu pitirî pitir dizanî çimkî tu yê di nav de dijî. Tebîî rast e belê boçûnên te gelek rast in lê çimkî wekî em ragihandin em neşîn bêjinê xelkê me wisa ser me hesêbe. Ne ne em lazim e ser me hesab nîne madem em heş xelkê xwe dikeyn em lazim e riyê dirist nîşa xelkê xwe bideyn. Eger em hejê nekeyn dibijînê babo hink gelek baş e û gelek can e û dê fayde keyn ji wa dê me mezûm jî kin. Bes em dê riyê rast dê nîşa we deyn. Dewrê ragihandê eve ye. Belê kar tê kirina vê gavê hey mamosta. Erê ew em bijîn rewşa vê gavê kar tê kirin li nivîserî diketin ya vê gavê em tê de jîn ku te jî amaje pê kirî. Xwedî ez çi bêjime te, li vêrê nivîserê vêrê ez neşim raya xwe gelek ewî dî bikem çinkî tu yê di nav nivîsera de dijî ez salê sê heftiya têm, çar heftiya têm û ez çime ve vêca hema ew pisyar bila bo te bizivirît. Em bêjin heker derveyî welatî bîtin rewşeka nexweş bît tê kar tê kirinê li te ketin? Gelek. Gelek. Belê. Mamosta em dîma hêk peyv guh li hozaneka te bîn û em memnûnê te yîne ku tu mêvan bûyî ev rû ket gel me. Wext li dev min gelek zî çû, min hest pê nekir ku wext her çi bû li dev min. Hindî ez dev te bim û xizmeta te bikim. Ez wekî gotî derheqî xalekê jî dernakevim. Heker û me hozanekê jî pêşkêş key ew dê dîma hêk peyva te bîtin. Spas. Dema de ez vê xînim bûwe. Ev e piştî sala 2003 sala 2003 wextê peykerê dîktatorê kevin hatiye xarê li wêrê min hevalekî gelek xiyanet li min kir min emaneta xwe xir dabû nikil Bexda û piştî saqit bû ew jî çû. Vêca ev şare ev xozana min nivîsîbû. Belê fermo. Helbestên Puşkîn li cada Mutenebbî. Çekçekîlên şevê, ejdehayên çerxên birîndar, dileyzin, pêkve, distirin, berev sitema ji şahnişîna taristanê dihêtin. Perda çîroka revendê dûr tête xwarê. Mar bi cilkên perîzada, stêre û rondikên dayika, dua û nivêjên hecaca. Di kîriyatiya bîrhatina digevizin, li gorapana Firdosê de peykerê paşkeftinê tête têkşikandin, li wî çerxî mar kêl bêt xwe xoya dikin, salên xerîbiyê di nav meyxanên sitemê de, li ser şosteyên firotina hizr û bîra de derbas dibin. Asoyê pan û berîn, helbestên poşkînê hejar, straneke li ser şostê mutenebbî tête kirîn û firotin. Dîcle bo çiyokên rêvîngê hatî ji welatê Sema, Valsa û Danûbî, bo çîrokên sitemê yê digirîtin, xanima min bêje û dîvra her vegêre, erê roj dê careka dî ji peykerên pelixî de nû helêtin, erê wî demî hevalo bo rojê û qazî qulinga Rewş û strana bizivrînin ji evir wê ve peyker neman li jêr sîbera wan birûnin sitema we her ji we ra bît salên xerîbiya min bizivrînin lavjên xema û pêgotinê bo wê çala serdarê we her bimînit her bimînit. Zor zor spas bo te mamosta Bedar re bo ku te ebrû kemê van bûyî gel me te em mezin kirî. Zor zor spas bo te. Û ez supasiya her bînera dikem û ez supasiya xelkê Duhokê dikem û cihê Duhokê herê dilê min da û çî erdê biçim ji dil hez Duhokê dikem. Her hebî îşallah. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka ebrûke ji bernamê heweyê rojane êvare badînan. Hîviya min ew e em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên xweştivî û berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin hemî rojên we xêr û xweşî.